Xalfetî Wîkîpedya Azad Xalfetî navçe Xalfetî bi Tirkî Halfetî yek ji navçeyê Rihayê ye. Navçeya Xalfetiyê Rihayê de di nava axa Mezopotamyayê de xwedî, xweserî û mîmariyek taybet e. Navçe bi dîrok û erdnîgariya xwe wekî bihuştek biçûk tê binavkirin. Piştî çêkirina dendava Bêrecûkê, gelek gund û piraniyê berhemiyên dîrokî di bin avê de man. Herwiha ev navçeya wekî bihuşta Gula Reş jî tê nasîn. Niviya axa bajarê ku 120 kîlometre li bakurê Rojavayê dikeve, piştî projeya Gapê di bin bendavê de ma. Nav Rûniştvanên herêmê dibêjin ku bajar û navçe navên xwe ji efsaneyeke stendine. Ev efsaneya xemgîn behsa bi ciwanên ku berê evîndara hev bûne dike. Berî demeke kevn de ciwanên bi navê Xel û Fate gelek ji hev hez kirine, lê malbata herduyan nehîştine ew du evîndar bigihêjin hev. Xel û Fatê jî ji ber vê yekê xweçêkirina ava Ferêd û bi vî avayî di mirinê de gihîştine hev. Xweçekirine Ji vê demê bişûn de bajar weke wayê Xel û Fatê tê nasîn û bi derbasbûna demê bûye Xalfetî û Halfetî. Gelhenasî Gelê Xalfetî bi piranî Kurd in, lê kêm bin jî gundên eslê xwe Ermenî û Tirkmen jî hene. Heta 20 salan berî wê li Xalfetiyê sê zimanên herêmê de hatin axaftin, ji bilî zimanên Kurdî û Tirkî li gundê civînê çend kal û pîr hebûn, yên ku bi zimanê Ermenî zimanê wanê dayîkê xeber didan. Dema ew zarok bûn li dêra gund cibîne perwerdahiya Încilê stendine. Îro mixabin merev kare bibêje ku li Xalfetiyê ji axaftinên Ermenî êdî ti kes nemaye. Tenê neviyên wan, nav û paşnavên wanên Ermenî têne zanîn. Ermeniyên ku eslê wan Ermenî ne, ola xwe û zimanê xwe parastine. Li diasporiyê li welatên wek Sûriye, Helebê, Misir, Diya û Ewropayê dijîn. Li gorî agahiyên fermî, hejmara gelê Xalfetiyê di sala 2008 de 40,000 bû. Gelê Xalfetiyê bi piranî di gundan de dije. Pêşketina hejmara navçe wihanî derbas bûye. Turizm Navçeya Xalfetî li gel xweziya xwe berhem û warên dîrokî jî zêde bala derdorê dikişînin û mirovan dikişînin nava xwe. Wekî din her sal di 4 Nîsanê de bi rêhezaran Kurd ji bo rojbûyîna rêberê PKK Abdullah Öcalan têne navçe û meşa amara li dar dixin. Bi ev taybetiyên xwe Xalfetî hêdî deriyê xwe ji navenda turizmê re vedike. Navçeya ku hemû xweşikaniya Cemê Firatê û xwezayê di nava xwe de vedhewîne. Ji ber ku heta niha zêde xizmet lê nehatibû kirin, zêde bala turizmê nedikişand. Serxwe, îro navçeya Xalfetê ji ber xwezaya xwe her roj bi hezaran mirovên derdorê û derve têne wir û li navçeyê digerin. Bi taybetî dêra Azîz Nerses, Manastira Bar Şawma, dêra Rûm Kale ku wekî cihê Încîl lê hatiye zêdekirin tê naskirin. Zêde bala turîstan dikişîne ser xwe. Xweza Di navçeya Xalfetiyê de gelek derên taybet hene, wekî şikeftên bilind, çavkaniyên xwezayî û eserên dîrokî. Mixabin ev eseran ji ber bêtehmûltiyê ji hev dikevin û hêdî wenda dibin. Ferat
Ferat yek ji behrên herî mezinên Rojhilatê Navîn ji Rojavayê Xelfetiyê derbas dibe û bi xuyabûna xwe hem jî boy xweza hem jî ji bo gel xwediyê girîngbûneke mezin e. Ev çend hezar salan Xelfetî bi ava wî dixemelî. Heta sala 2000 Xelfetî xwediyê dîmeneke şîn û taybet bû. Baxçeyên Xelfetî yên ku li kenara behrê radiwestin ji bo iqlîma xwe ya taybet di vê herêmê de gelek nas bûn. Ji ber ku darên sêv, leymûn û pirteqalan tenê li vê derê bi awayekî xwezayî mezin dibûn. Di sala 1990 de dewlet ji ber projeya xwe ya gapê bendevan çêkir û yek ji wan bendeva Bêrecûkê bû. Bi avakirina vê bendavê, ava Ferêd bilindtir bû û hemî baxçeyên derdorî wî ketine bi navê. Ne tenê baxçe, bajarê Xelfetî bi nivî û gelek gundên li derdorê behrê bi timî hatin hedimandin. Gula reş yek ji sembolên Xelfetiyê bêguman gula reş e. Ji ber mîkroîqlîmaya ku li Xelfetiyê peyda ye, di vê herêmê de gulên reş yên ku bala meriv dikişînin mezin dibin. Lêkolîner dibêjin ku gulên reş endamîk in û lewra bi tenê li Xelfetiyê wiha derdikevin holê. Pêwîst e ku rengê gulan vekirî be, lê ji ber ku ew gul endamîk in, bi bandora mîkroîqlîma Xelfetiyê rengê xwe diguherînin û bi wî awayî reşt xuya dikin. Ew gul bi taybetî di mehên buhar û payîzê de mezin dibin. Lê dema ku mêriv ew gulan qut dike û li derekî din diçîne, gul taybetiya xwe wenda dike û rengê taybetê wî gulê xwe diguherîne. Bi çandina biziran jî rengê gulan reş nabe. Ji ber vê yekê gelê Xelfetiyê gulên reş di baxçeyên xwe de diçînin da ku turîst ew gulan balkêş bibînin. Simbûla Mezopotamyayê Simbûla Mezopotamyayê an jî Simbûla Mezopotamyayê bi latînî Sicilia Mesopotamika Speta piştî gula reş yek ji kulîlkên herî navdar yên Xelfetiyê ye. Ev kulîlka ku ji famîlya Simbûlan de Simbûlanê tê li Xelfetiyê mezin dibe û cara ewilberî 116 salan hatibû keşifkirin. Lê piştî bin avketina Xelfetiyê ev kulîlk wek cureyeke tunebûyî dihat zanîn. Di sala 2004 de bi xebatên Fakulteya Wêjeya Fêneya Hirranê dîsa hat keşfkirin. Kulîlk di sala 2008 de ji aliyê lêkolînerê Giyayê yê Elman Paul Sinterî lê Xelfetiyê hatiye dîtin û navê xwe li warê Mezopotamyayê stendiye. Her wiha di sala 1977 de ji aliyê lêkolînereke xerîb yê bi navê Speta ji cihanê re hatiye naskirin. Wek gula reş, Simbûla Mezopotamyayê jî kulîlkeke endamîk e lewra di ekosîstemên biçûkên mîna li Xelfetî derketiye holê. Belesor gundekî dibin avê. Bi avakirina bendava Bêrecûkê gelek gund ketine bi navê. Yek ji ewan gundan Belesor e. Belesor bi Tirkî Tawaşan gundekî Xelfetî ye. Di parêzgeha Rihayê ye. Gund heta sala 1999 de li kenara cemê Feratê bû û li hemberî Hürümqayê disekiniya. Piştî çêkirina bendava Bêrecûkê, gundê Belesor bi timî kete bi navê. Tenê minareya camiyê gund ji avê derdikeve. Ji ber bi jor û
دیمنکه تایبەت تینە پێش جاوان جالی حکومەتێ ve gund li cihekî din ji nû ve hat avakirin. Tê gotin ku dîroka wî gundî digihîje heta berî ji dayîkbûna Îsa. Ji ber ku li dîwarên derdora gund gelek nivîsên Asûrî hatine dîtin. Her wiha gelek şîkeft û tirbên dîrokî hebûn lê pirek ji wan ketin binavê. Şikefta gund da ku berê wek dêr dihat bikaranîn li heremê bi nav û deng e. Newala xelfetiyê. Newala xelfetiyê di navê xwe bi Tirkî Değîrmen Deresî newaleke xwezayî ye ku li xelfetiyê ye. Di vê newalê de ava çavkaniyê diherike, ava ferê. Taybetiyeke vê newalê ew e ku têketina xwe ji ber nêzîkbûna behra ferê gelek bi keskavî ye. Çewek ji newalê ve derdikeve jêr dibe yek û diherike behrê. Newal ji kevira qiracê pêk tê. Ji ber ku hindik av ji diwaran jî diherike jêr li ser rûyê dîwaran xêzên reş û spî tên dîtin. Av dema ku digihêje herdê dibe yek û berdewama rêya xwe dike. Heta ku bihêge ji ava ferê tê gotin ku berê mirov bi alîkariya aşê, enerjiya avê bikaranîn û lewma navê newalê bûye Değîrmen Deresî. Her wiha di newala xelfetiyê de dîwarek wekî pêleke kevirî heye û bilindbûna wî pêlî digihêje 10 metreyan. Dirêjbûna wî jî nêzîka 8 metreyan e. Tê gotin ku ew diwar ji ber erozyonê bi milyar salan gihîştiye wî şeklî. Ev dîwar ew xas taybet e ku mirov dibêje qey pêleke kevirîn e. Newala xelfetî ji aliyê mirovan bajêr ve wekî cihê pîknîkê bindarokî tê bikaranî. Kaniya Heyno di navçeya xelfetî de kêm kaniyan e. Lê ew ji ber zelalbûna xwe ji aliyê gelê xelfetî ve tê naskirin û hezkirin. Ji ew kaniyan navê hineka wisan e. Tateyn girêdayî gundê Tateynê ye. Kaniya Heyno girêdayî gundê Heyno ye. Kaniya Heyno ji ava ku zinarên bilind û derdikeve û diherike jêr pêk tê. Ava ku rêya xwe digere ji ber qewareke xwezayî xwe kom dike û dibe wek goleke biçûk. Kurahiya vê golê digihêje 1.5 metreyan. Lewra dema havîn dibe gelek malbat bi zarokên xwe têne vê derê û pîknîk dikin. Der û dora Kaniya Heyno gelek kes ku li wê derê hinek dar jî peyda ne. Dema ku merev ava Kaniya Heyno dişopîne merev digihêje ber ava ferê. Ji ber avakirina bendava birecûkê cihên herî taybetê xweşekîn Kaniya Heyno mixabin ketin bi navê. Lê di sala 2006 de rêyek ku ji gundê Heyno ve digihêje kaniyê hat çêkirin û lewra girîngbûna Kaniya Heyno ji bo turîzmê heremê bilindtir bû. Zarata Karababa. Zarata Karababa nêzî gundê Tisê ye. Li ser qoteke bi tenekî zane desthilatdariya çend sed salan kiriye. Zarata Karababa ji dûr ve bi tenê were xuyan e. Jî bêguman gel wî qet bi tenê nehîştiye û dem bi dem çûye zaretê. Ji bo ku merev bigihîje wê derê îmkanan cuda hene. Meriv kare di rojên buharê de bi meş here cem. Dema ku demsal havîn be û rojgerm bin gihîştina bi traktorê bi merîvan re hesantir e. Lê bêguman rêya herî xweş
ajotina Erebiyan bergiran e. Gelek sedeman ku zarete Karababa çima derekî taybet e. Taybet e hene. Çar ew sedeman wihan e. Zareta Karababa li ser qoteke bi tenê peyda ye û li derdora dar û tirbet dîwarek bi kevran hatiye lêkirin û wekî din tişt peyda nînin. Ev yek taybet e ji ber ku wextê merev tirban tîne pêş çavan gor û goristan bi tirbeyeke têne xuya nabin. Gundê herî nêz tişt heye û ew gund nêzî 2 kilometran ji zaretê dûr disekine. Dema ku mêrev ji dûr ve mesela li gundê qemzerî nêrînek li zareta Karabê dike, dareka mezin sê darên pelûtên tê xuyane. Lê darên pelûtan bi gelemperî di vê herêmê de nînin û heger hebin jî gerhez daristanek hebe. Li ber koka ev sê daran jî tirbeke betal heye. Ji aliyê gelê tişê bi navê zareta Karababa bi navûdeng e dibe ku ew gora dîrokî li ser navê miroveke nas hatibe çêkirin. Lê çima bi taybetî navê Karababa bavê reş lê hatiye kirin naye zanîn. Balkeşek ku tirbên wekiya Karababa heta 2000 salan berê di hundirê tehtan de hatin çekirin lê ew tirb kiçax ji bo kê û ji aliyê kê ve hatiye çêkirin naye zanîn. Li hemberî rastiya ku ola Îslamê darên dîleke nas nake. Ew darên ku li wê derê serê xwe bilind dikin weke darên pîroz têne hesibandin. û ji ber vê yekê mirov diçin zaretê da ku dua bikin û dilekên xwe bigirin. Li gorî dîroknasan çanda darên pîroz digihîje dema berî ji dayîkbûna Îsa. Di wê demê de olên xwezayî hukm dikirin û meriv xweza û bi taybetî daran pîroz didît. Nehêniya zareta Karababa qet nehatibû vekirin jî zaret bi darên xwe yên kevn û bi gora xwe ya ecêb wê hartin bala meriv bikişîne. Gerez meriv li derekî ewqas bi sir xwedî derkeve weke cihekî dîrokî û sosyografîk biparêze. Dara zaretê Dara zarete bi çar darên ku pir nêze hevin pêk tê û ewan ji dûr ve bi wekî dareke mezin xuya dibe. Dara zaretê li ser tepeyeke gundê Qeremzirê ku niha bûye taxike xelfetiyê nû radiweste û ji her çar aliyên ve baş tê dîtin. Lewma bûye sembola Qeremzirê û ji aliyê gundiyan ve gelek tê hezkirin. Her buharê gundî diçin zaretê û dibin siyadarî de pîknîkan dikin. Li gorî gotinê mezinan bi rojeke grûpek gundî xwestiye ew daran jî jê bike. Lê di heman rojê de hemî malbat nexweşketine û bi tirsan ve dev li plana xwe berdane. Lewma hin gundî bawer dikin ku ew dar û tepe pîrozin. Dara zaretê çend salan xwe tenê li ser qotê derbas dikir. Lê di sala 2006 de taxekî nû li nêzî wî hate avakirin. Berhemên warên dîrokî Esera dîrokiya herî nasa xelfetiyê Rumkale ye, keleke Ermenî, wekî din camiya bajêr û kevn û di dema Osmaniyan de hatiye çêkirin, hîn jî tê bikaranîn. Mîmariya bajarê kevin Hêjeyê gotine ku xelfetiyê kevin heta sed sala 2020 navenda şêx û axayên mezinên navçe de bû. Lewra gelek malbatên bajarê jêrîn jiyaneke sosyete derbas dikirin. Axayên bajêr xwediyê gelek erd û milkan bû
و پرستیج اوان جی ده ناوا جواتا نافچه ده گلک بلند بو. او پرستیج هیجی خواه پارستیه و ایرو خواه ده آویتیه دیروکی باجیر ده خواه دست نشان دکه. جبرویسه ده یکو مالین خلفتیه کفن فره و خودیه گلک طیبتیه ممارینه. هر مالک خودیه خاملاندنین طیبتکو مناککه به همپایا هنرا مماریه. لی همو آواهی جی همان گوره و هاتنه لیکرن کو ناوی وی گوره حواره. هر وها مالین خلفتیه کفن به همو خوشگاهی و زلالبون خود تاجا سری خلفتیه نه. مخابن گلک جوان به برهمین درین دیروکی به بلندبون آوا بنداوی وندابونه. خلفتیه کفن اثرکه میماریا ارمنی یک او مالین آخاین گش جکفران خلفتیه هاتن آوا کرن که گل ناوی حواره لیکریه. باجاری خلفتیه کفن به مالین خوین گوری به کوچین خوین نهینی و آوا فریتا زلال دیمنک به همپا ده باجیر. طیبیتیه کدنا خلفتیه کفن اوکو همو مال بری خوات دن جمعی فرید انگو بگوتنین دن آواشین آفرید خواج هر مالی را ددن نشان. ای وادیسا مناکه کجبو هستاویه یا میماری ارمنی یاوی دمیه. مزگفتا خلفتیه مزگفتا کفنا باجیر ایرو لبر آوا فراد دسکنه و هندر ریوی قاسی 5 سانتیمتر دبن آویده. تی زانین که مزگفتا ده سال 1804 ده جعالی میماری ارمنی عادی روستا فعاتیه لیکرن و لیکرنا مزگفتی ده سال 1807 ده جی به داوی بویه. هم مزگفت یک جه مناکن به همپاین میماری ارمنی و عثمانیانه. تی گوتون که عادی روستا مزگفتی لسر ناوی براتیا اولو گلان لیکریه. وەک مزگەفتە خەلفەتیە گەلێک ئەسەرێن دنێن مێماریە ئەرمەنی هەنەکو یەک ژوان حەماما دیرۆکیە باژێرە. ئەو حەمامە و گەلێک ئاڤاهیên dinên hêja ji salê 1909 dinihan û pêde dibin avê de ne. Hürümqila bi ermenî, hürümqila bi aramî, kala rohamata bi kurdî kela zêrîn bi yewnanî, bi tirkî rumkale bi erebî, bi navên xwe yên din qalatarum yan jî rankulat îro geleka xirbe ku nêzîka cemê feratî radiwestiye. Girêdaya parêziya dîlokiyê ye, lê nêzîrî xelfetiyê ye. Eleqeya navê Rumkale û Roman Yunanan tune ye, lê ev nav avahiyeka Romayî Bizantînî ne, Bizansî mebez dike. Bavakirina bendava bêre cukê meydana kelhê mixabin dibin avê de ma. Dêra Nixrût li hinek gundên navce wek wane cibên Belasor, Ehnas û Nixrût bermayiyên dêran hene. Yek jî ew derên herî helkes herî bakêş dêra Nixrût e. Nixrût yan jî Nuhrût bi tirkî Gurkuy û 20 kilometre li rûratê bajarê Xelfetî disekine û gundekî kevnar e. Li gorî lêkolîneran ev gund berî ji dayîkbûna Îsa hatiye avakirin û di gelek nivîsên rêwiyên nas de navê gund derbas dibe. Derên gund Xelfetiyê bi tunebûnê re rû bi rû bimînin jî nêzî
هر جار دیوارên dêrê dêra nixurtê hîn li ser pêne, lê bana dêrê bi timî mixabin hilweşiye. Mirov kare bêje ku heger xwedî lê derketin tunebe wê ev dêr jî wenda bibe. Li gorî lêkolînerên dêra nixurtê dêreke Bizantînî ye û di sedsala 500 de hatiye avakirin. Dirêjbûna der dêr digihêje 17 metreyan, firehîya wê jî 10 metre ye. Li ber dîwara rovayê de odeyekî biçûk heye, plana odeyê jî gilover e. Gundên Ermenî li xelfetiyê hene gundên ku berê Ermenî tê dijiyabûn hene. Tê gotin ku gundên Cîbîn, Ere û Wanê berê yên Ermenî bûn. Herwiha îro di evan gundan de tenê misliman bijîn, jî li hinek deran dêr û sembolên xaçê têne dîtin. Li gundên Cîbîn dêra berê îro weke camî tê bikaranîn. Di Belasorê jî şikeftek ku berê weke dêr hatiye bikaranîn heye û li diwarên şikeftê nivîsên Ermenî û sembolên xaçê, sembola xristiyanan peyda hene. Şikeftên navçe Bukuzava gelek şikeftên taybetên xelfetiyê hene. Yek ji wan jî şikefta Bukuzava ye. Bukuzava şikefteke pir qatî û bilind e. Kê dizane çend hezar salan berî vê li hundirê zinarekî de hatiye avakirin û li ber behra Feratê li hemberî gundê Wanê li xelfetê disekine. Nêzî 9 qatên şikefta Bukuzava hene û bilindbûna xwe digihêje 40 metran. Meriv kare ji hundir ve hilbikeve heta qata herî jorîn. Ji hêla mîmarî de Bukuzava xwediye taybetiyeke hecêb e. Hemî 9 qat ji aliyê korîdorên teng bi hev re girêdayî ne. Korîdorên di nav qatên bi gelemperî tîkane hatine çêkirin û mêrev ji bo ku bigihîje qatên bilind wan korîdorên tîkane hildikeve. Li dîwarên ev korîdoran derên ku yên biçûk hene da ku mêrev xwe pê bigire û bigihêje qata bilindtir. Du têketinên Bukuzava hene, ya mezin 2 qatî ye û heman li ber kenara behra Feratê disekine. Ya duyemîn ji ya din bilindtir radibeste. Ev têketin ewqas taybet e ku li erdê bi kevirê kilsînî de merdewanek hatiye çêkirin û ev merdewan ji ber têketina duyemîn diqede. Dirêjbûna merdewanek kevirî qasî 15-20 metreyan ne û ji nêzî 30 gihanekan pêk tê. Dervêya Bukuzava xwariyeke bi rengê qehweyî tê dîtin. Ev derên ku qehweyî xuya dikin divê ku ji aliyê însana ve hatiye bandorkirin. Bi rêya oksidasyonê ve ev deran rengên xwe wergirandiye qehweyî. Tirbên dîrokî di gelek gundên xelfetiyê tirbên dîrokî têne dîtin. Ewan bi gelemperî bi tehtan de hatine çêkirin û lewmane bi hesanî têne dîtin. Ev tirb ji bo kevinbûna ev gundan bernîşanên xortin. Heman li nêzî hemî gundan li cihên ku erd bi tehdên dûz pêk tê ew tirb têne dîtin. Lê mixabin gelek tirb bêxwedî mane û lewmanê zerarên mezin dîtine. Xuyabûna her tirb cudaya û wergiranîya xuya dike ku her tirb bêhempa ye. Li gundê Wanê bi dehan tirbên wergiranî hene û bi gelemperî merdewan hene.
her merdewan diçin jêr û mêriv dibên têketina tirbê. Gelek têketinên tirvan bi dekorasyonên bi cûr hatine xemilandin. Terzê têketinan bile taybet in û wek entirme xuya dikin. Hundirê tirvan ji çend odeyên biçûk pêk tên. Dema ku mêriv dikeve hundir, li her hêla rastê çepê û li hemberî derî yek ode hene. Tê gotin ku ew tirb berê wekên malbatan hatine bikaranîn, lê kes nizane ew tirb kîçax hatine avakirin. Li gorî lêkolîneran ew tirb digihêjin heta dema berî ji dayîkbûna îsa. Bi taybetî gundê Wanê ji bo tirbên xwe yên dîrokî nas e. Hemamên dîrokî. Hemamên taybet ên ku di dema Osmaniyan de hatiye çêkirin bi avakirina bendava bêrojîkê ketine bi navê. Navdarên bajêr: Abdullah Öcalan, siyasetmedar; Ahmet Kennecî, hunermendê gîtara klasîk; Berivan Arîn, hunermenda Kurd; Müslüm Gürses, stranbêja arabeskî; Nursi Sesîzgül, stranbêj; Şevket Arman, nîgarkeş. Şarederiyên navçe. Sê şarederiyên navçe hene: xelfetiye ku nû û li xelfetiye kevin xwediyê şarederiyeke hev par in. Çavkanî, Nişe, Turkish Chess Institute for Statik. Zor spas bo hemû çavkaniyan. Wikipedya Azad çavkaniya min e. Tu dikare li ser Googleê lêgerinekê bike.